Ez Hisên im, kurê Şêx Naîf im, ji mala Xidirê Hesabegê me. 2014 sê meha heşt. Îbade, DAIŞ îbadeke bi serê me miletê Êzidî de anî. Hêzeke li vê derê bû mişkila me'elesef wê hêzê got em ê we parêsin bes me'elesef em neparastin. Îbade bi serê me anî. Wextê ke miletê me vî derkevê hêzê nehêla miletê me derkevê hate hemû kele destê DAIŞ de. Piştî wê yekê Em em li ber em li vê derê bûn her cihê xwe milet kete vê minteqeba me de. Li 2000 ne 24 heyva heşt DAIŞ êrişî me ber Şêxmend kir. Qiba Şêxmend evir ê wirandin. Bavê min li bin vî termî de kuştin. Pênc jinik ew jî li bin termê qiba Şêxmend de hate kuştin û çar ji me û ser re jî hatine kuştin. 10 li ber Şêxmend hatine kuştin. Tifaqê di nêva wan û hinek hêzên di kurdî de hebûn. Ew hêzên kurdî mesela wê di minteqeyê başûr û wan bûn. Tifaqê ne ji tifaqê ba ew îbade bi serê me nedihat. Ji wê derê dest pê kir. Wextê ji wê derê dest pê kirî nedihêlan miletê me ji xanê ji gundê xwe derkevê. Wextê ke DAIŞ kete minteqên me de Sîba Şêx Xidir bû, Til Izêr bû, Girzerik bû. Til Izêr û Elefo Sîbayê û Girzer berxwedanî kir. Ma kitekî dî berxwedanî nekir li van gundên me qibletê kitekî berxwedanî nekir. Heta nekê îbade bi serê miletê me hat. Û him kene destê DAIŞ de vê me xelkê Koço, xelkê me yê van minteqê Til Qeseb wan ma bi xwe xizmê me teqrîben neh deh heka tene destê DAIŞ de tene. Ji lofa de sêterê Partî Demokratî Kurdistan pêşî girtin, gotin nehêlan derbas bin. Wextê nehêlan derbas bin pavjê ji xwe wextê ew sehbîn DAIŞ ev girtin. Xwedê te rastî divê heke neş hevala ba, heval me ve nehatibane, êd me êd êd xelas jî kes xelas nedibû. Bes bi xêra Xwedê û hevala hatin miletê me xelas kirin, rizgar kirin. Mesela rizgarê çi ye wan kirin, hinek birine Rojava û li wir derketine Başûrê Kurdistanê. Bi xêra Xwedê û çend hevalek li vê derê bûn berxwedanî çêbû. Moral dana miletê me wextê ke moral dayne miletê me miletê me jî berxwedanî kir vêca berxwedanî çêbû li vê dişingalê de. Nêzîka teqrîba li 2000 û li heftî heşt wan nû berxwedanî çêbû piştî ke heval ketine minteqê de. Heta heval neketine minteqê de berxwedanî çê nebû. Di navê Xwedê me xwe me nizanî çawa çêbûye, sibehê min rabû me dê der tişî miletê me bûye. Me em şerekî jî nehesiyabûn ji bi rastî. Em xwe li vê derê bûn ne şebeka me ila bû tişek nebû. Sibehê min rabû me dê dora me qendîla a ber şiya me tişî alim bişir û hemû revîn û îbade çêkiribûn. Nêzîka 30 zilamî ba mala Sîbayê Mehmûd ku li wê derê kuştin. Tişeke me bihîstî sibehê dîna kem rabû me dît miletê me hemû hate vê minteqê. Em xwe bi xelkê çolê bûn rastî em neyê gundanî ne me nizanî ya me hatine ba me jî me nizanî. Ê bi Xwedê eşîra a vê derê feqîr û çêlkayî ne û helbet min cê wirin û eşîrê nê feqîra ew in me me te korkorkayî ne me çelkayî ne çêlkayî ne me te ev hemû eşîra feqîrayî ne bi rastî. Nû ez bi xwe eşîra feqîrayî me. Rast ez bi xwe simoqî me bes eşîra feqîrayî me ji 2005 zî li vê derê me. Em hemû eşîra feqîrayî ne bi rastî. Çawa bi rêve birine çûne şixul, çûne ser bûstana eşta me wisa bû û bi eşta xwe diradî bûn ji me re diqediya. Hacê me zarokekî wî kêrî şixul heba çûba şixulekî xwe dikir em pîr eşta me qenc bû. Bi vê wextê dema ev kafir hatîne ba me tiştekî me nehêlan. Ser sala me kom kir saetekê de hemû çû. Tiştek nehêlan. Ji mala mamê me windayên me çêbûn heta niha jî nehatîne. Sê kurit hemû çûn, Ele hemû çû, Seîd çû, Hisên çû, babê min çû ev hemû ji malê me çûyîn heta niha. Ji mala me xwe nedibîjî mesela cihekî xerîb. Ev ji mala me xwe çûyîn heta niha. Û ke ji mameke min dî jî ke keça Hecî Hesebek ew jî ev zarokê xwe heta niha nexweya ye. A ji xwişka xwe re bîjim. Min gote te sêtere li pîşê danîbûn li Şingal. Nehêla miletê me derbas bin. Wextê nehêlayê miletê me derbas bê ji xwe ber kene destê DAIŞ'ê DAIŞ pîşê girt hemû girt. Şebab û zarok qasî vî bûn. Ji 10 salî 12 salî bin de bûn. Bes Seîd emrê wî qasî meta 25 sal tiştekî wisa bû. Hisên emrê wî 50 60 sal hebû. Kuja zanî babê min bi emrî mezin bû, babê min li vê derê kuştin. Gobel birina Tilehfer, ji Tilehfer birina Rojava. Û ji Rojava jî vêca weke bijî em tiştekî jî nizan heta niha. Bes zarwêt hemû hemû yek bi tenê hatiya û zarwêt kina keça hecî di zarok hatine jî ew jî destê wî qot kirine li vir re. Wê dî jî kirine nîv zilamê ke hatî. Bûka kema bi sê keça ve hatiya ailê wê nizan çi lê hatiya heta niha nizan tiştekî jî nizan heta niha. Ji malê me rizgar bûne ev rizgar bûne. Pa êzidî hemû kên mêne bi rastî bes bi rastî ji malê me yek rizgar bûne ev weke jî rizgar bûne ev. Xwedê kêfa me gelek hatê bi rastî em kêfxweş dibûn. Wextê got vane ve êxsîrekî êzîdî hema kê êzîdî be neyê me jî be kî êzîdî hat be kêfa me dihatê kêfxweş dibûn. Heta 24 heyva heşt ailetê me îl vê derê bû. Dema DAIŞ ketê ber Şêxmenda ev der îbade kirin weke ru'b li vir çêkir. Ailetê me keta çiyê de babê min li vir me yê kalemêr bû nikarî meşê ew hate kuştin. Me ailetê xwe me bi serê xist û min li vê derê bû. Heta wî wextê jî min li vê derê bûn çend pîrejin û kalemêr li ba me li vê derê bûn. Ew jî gune kuştin. Bir Şêx me wextê ke qeba Şêx me fecran ê wirandî û tarme ew jinik jî her pênc gune bin tarme de bûn. Ên mala revo xaltayne ew ji me û ser her çar hane kuştin. Herge telqek di pîrejin û di kalemêr bûn her du herge telqek ser sêrî danî kuştin wê. Baweriya te bê me baweriya xwe de Partî Demokratî Kurdistan e. Me got kesekî me ne Partî Demokratî Kurdistan netî. Me'el esef xiyaneta here mêztir Partî Demokratî Kurdistan il miletê me kir. Digot me we parêzin, we parêzin, we parêzin, kam parêzin heta em kirine destê DAIŞ de. Pa piştî em kirine destê DAIŞ de berga çû. Eh berga çû. Firqa wan wê dikim ki ketên destê wan de elba me xwe nîne bi rastî. Çi firqî elba me nîne. Me digot ew jî ji xwîna me yîne, Kurdê baş me got ew jî ji xwîna me yîne. Ew ê me parêzin bes me'el kul esef Em kirin destê dijmin de û îbade bi serê miletê me wan anî. No em nagrin ez sûcê DAIŞ. DAIŞ her dijminê me ya bes wan îbade me anî. Ez rastî dibîjim. Hevalê hêja berî ke mesela me nizanî fermanê bi serê me dê. Bi rastî Mûsil stehil kiribû, Tilehfer stehil kiribûn. Ew xelkê me Şîa ê Tilehfer bûn hemû hatin ba me vê derê. Vîca wextê ke mesela cemaetê me hudûd hebûn, şerta mehelî hebûn. Wî wextî Partî Demokratî Kurdistan silahên me hemûka ê cemaetên me hemûka jî birîn. Haçî hat ba tirimbêl ba wî tirimbêla eskerî ba jî dibirîn, silah ba silaha destê wan ba jî birîn. Rast weke kê ke bijê em ê te li çolekê hêlin û rext û silahê te te bin û te nê destê dijmin de bê rast wisa Partî Demokratî Kurdistan mala Berzanî wisa serê me êzîdiya kirî. Ev heqîqet ez rastî dibînim Xwedê. Xwedê bi xêra Xwedê hevala guhartin çêbû. Hatin em parastin. Em li vî çayê Şingalê de man. Aletên me 30-40 nefer bûn. Bi xêra Xwedê wan em eyşîn. Muwa dane me. Silah dane me. Eşta zarokên me weke milûka bi xêra Xwedê û hevala dane me, alîkarî dane me. Me bi rastî kine bi xêra Xwedê hevala ba noyê yekî çar dêzî nemabûn ji binî no nemabûn. Bes bi xêra Xwedê wan ê ke rizgar bûn rizgar bûn, ê ke çiyê de wê ji nêza min bane hevalên hêla bimirin, nêhêlan ji tîhna bimirê. Xwedê kalemêr û pîrejino ê miletê me Rebbil Alemîn hevala ez ser kolmilalên xwe bi ser vî çayê tê xist. Ê ka vija kamî çawa qencê ji bîra kin. Kêna ew qencî bête ji bîra kirin jî heta dinya heye. Bi Xwedê hêze hêza YBŞ'ê asayîş hêza me ye. Zarokên me yîne hemû. Ew wî me diparêzin. Ma bi baweriya me li kesî dî nayê bi rastî. Ne baweriya me li ti însanî nayê bê parastina me bike meeda zarokên me. Wextê zarokên me parastina me bikin em ê mirteh nebin. Bes wextê êkî xerîb ji ciyekî dî hat Xwedê wekîla înaniya me tiqa me nayê. Bawerî nemaye. Bes parastina me zarokên me yîne. Ya beşê asayîş ya cesê ev zarokên me yîne hemû. Em bi xêra Xwedê û wan nînin bi rastî. Ti parastina dî yanî ya me lî nayê, baweriya me lî nayê. 12 13000 pêşmerge li vê derê bû ka me çi dît? Îbadet bi serê me hat. Heke zarokên me bane hemû wên paraz bane. Ew ne zarokên me bûn. Ew navê hêza me bi ser bikeve. Ew dijmin in, ew pîlan in li ber me miletê me êzidî datîn. Heke jî hate wê hêza me kine tune bes meelesef jî nayê. Nikarin. Hêza me qewî bûye, mala Xwedê ve hêza me qewî bûye. Ha çêke nexweş kir em hêza me li ber wî zilamî sekinî, wî bişirî sekinî. Ê li ber me sekinî em ê li ber sekinî. Bê bersiva wî dinê dê. Çi bişir bê, qels bê, kotek bê, ê li ber me sekinî bê bersivê em ê dinê dê. Em tinazî lê ji kesî re cake dî nakin. Hewa. Hate hedekê em bes em hatê wî hediyek em li ber her kesekî bisekin ê ê ke berê xwe da me. Hêza me çêbûye. Ew tifaqê ne li ber cewayetê miletê me bû. Li ber cewayetê miletê me de ba mî bijîn ser sira û ser çava. Bes em zanin ew îbadeka nefsa 38 wê bi serê me înê. Firqa wê tifaqê ne cohn me yê û 38 li ba me weke yek e. Eynî yek e. Di bi Xwedê hevalê je mişkila me ji zanî çawa, mişkila me ke min perwerdekirî bana em bi ser me nedihat. Heke me û em di girêdayî bûn. Em ne di berdayî bûn, em di girêdayî bûn. Wextê zanî girêdayî bû, heçê vê çi bike? Ah ne silahên me hebûn. Tiştekî li destê me de nebû û hawdora me hemû bû dijminê me. Hema bi xêra Xwedê û çend heval dike hatîn nû weke bijê hêz dana me em li ber xwe sekinî me şerê xwe kir. Ya baweriya te bê eweka me nebû. Bi Xwedê ez ji bona miletê xwe min dibêjin silavê me li hemû ka heyne em dixwazin me vê vegerîne ser cê xwe. Heta dinya Xwedê ew ne cê wan e. Li hepsekê de ne. Ew jî weke êxsîrekê êxsîra ew heps kirîne. Sîmalê ne. Me'l kul esef Xwedê me vê miletê me vegeriye û daxwaziya me ji hemû ka heye me divê vegerine ser cê xwe ew ne cê wan e. Bila bên vegerine cê xwe heke hîç çi bikin çi bikin ji wê derê jî çêtir e cê re. Daxwaza me heye vegerî miletê me bi rastî. Xwedê daxwaza me êxsîrê me vegerine bi yek û daxwaza me miletê me aram bê bi do û daxwaza me heye miletê me vegerê bi sê û serketinê ji we jî re dixwazim û ser serê me û ser çavê me hûn hatin.